Dem baş bînerên kanalê Badînan Sat. Xweşhal im ku di xeleka kanî de em hatîne xizmeta heweyên berêz. Hêvîdar in ku ew babetê di vê xelekê de me bi we destnîşan kirî bibîte cihê razemendiya hewe û em bişên çendekê xizmeta heweyên hêja bikeyn. Bîneran, xeleka me ya ev care dê girêdayî bi mirovayetî û hûkarên nebûna mirovayetî û nemana vê erkê pîroz din û keda digel me da bin. Tu mirovayetiyê çawa dibînî? Aya mirovayetî li dev xelkî maye? Mirovayetî ta redekê kêm ya may kêm kêm a may. Ev ê jî taban hindek kartêkirin yê tê de hatîne kirin ku ev mirovayîne nemînet. Ev xwe bi nahiyekê ve baş e nemînet û bi nahiyekê jî ve baş e. Boçî? Boçî? Çimkî em civakê me civakekî eşaîrî ye. Bara pitir bi gavê em eşaîriyê bi kar tînin. Me pîşekî eşaîrî berep rabûnê vekir û berep xirabkirinê vekir careke dî em ê zivirîne. Em xwe zivirîne ve ne kes. Mamostayê ayînî ew jî ke bi vê şolê ve yê te mandî bûn gelek rastî. Hindek gotarê wan yê te yê te xutbexwîn û filan û ewî da ser mînbera û ewî da dibêjin çi fayde naket. Yanî tu zanî civak geştiye redekê ku mirovayînî kêm bibit. Ev e jî kartêkirina madde ye. Madî xelkekê zengîn bûy, xelkek kengî mirovayînî diyar dibit wextê mirovê hejar, feqîr. Çikî ez bi gavê meten hejar im, dê me defte, tu mirovekê dewlemendî, dê bêjim filan hosa û yê baş e û hosa û filan û mirovê min e û berê min da şolî filan. Vê gavê hemî xudan şol in. Hemî jî têr in, hemî zengîn bûn, hemî xudan mûçe ne, hemî xudan filan in. Ha ev e, ev moçe hene, ev zengînî hene, kartêkirineka mezin ji yekvebûna mirovayînê ve diket. Mirovayînî di kî re re diyar dibit, di nav wan civakê evê di kêm de, di komelgehê di kêm de, an gundê kêm, an meselen bajêrê kêm, 4-5 malek meselen yê di erdekê re mirovkê têkin, gundiyê têkin, ew uslûbê mirovayînê dê pitir defa hebit. Tekîd. Bajêr re herêkê di xaniyê xwe ve. Bes baştirîn tişt vê gavê, Bo me hemiya peyda bûyî bajêr e. Bajêr dibite cihê aramiya xelkekî. Çawa dibite cihê aramiya xelkî? Di nav komelgehekê de an nav gundekî de çend mirovê têkin hemî gava dê bi ser û çavê têk vebin. Bes ev li vêrê wisa nîne bajêr. Bajêr dibite dermanê dermanê vî derdî. Ev derdê ku mirov kanê yanî fesadê, tiştê hosa, şera filan a jêk vekirina xelkekî Li gunda bara pitir ya heye. Boçî? Çimkî hema çend malkekên devik li vara herêk slûbekî dî bi xwe bere xwe de tê. Dê biçe mala xwe pal derîne xwarê te şole bi cîranê xwe nîne çi biket an çi neket. Xwedê hema mirovî mirovê xwe divêtin, mirovî seredana mirovê xwe diket. Hela em vê gavê jî wisa ye. Berê çawa bû? Berê mirovayetiyê çawa bû? Berê xweştir bû ji vê gavê. Çawa seredana ê ku du dikir? Çawa harîkariya ê ku du dikir? Ê babo ma ne wallah mirov nizane nizanî bo te çi bêje. Her sera Behsê min got çawa seredana ê ku du dikirin wekî berê ye nûke? Ne berê xweştir bû. Boçî berê xweştir bû? Xwedê xweştir bû. Berê rehm hebû rehm vê gavê rehm nîne. Nûke nîne? Nîne na wallah. Boçî nîne rehm nûke? Nîne tu zan boçî nîne. Heye. Lê gavê bes pare ye, pare û pare û pare. Em çi bikin da ku mirovayetî wekî berê bi zivirîtin? Manê na ya bi zehmet e heta wekî berê bi zivirîtin be. An tu dibînî mirovayetî li nav bajêran de pitir ye heye yan jî di nav gunda de? Ne li gunda pitir e. Nav gunda ye heye? Belê nav gunda pitir e heye. Seredanayê xwe didikin şevê heta saetêkê şevê tayîn nexarê li mala. Çîroka û miqama. Xweş bû berê. Gelek. Heyat bû heyat xwe neştiye gavê bû. Di gunda de çêtir bû. Çimku hemî mirovî têk bûn, kesê xerîb nebû û kesê biyanî nebû. Û gund jî neştî bajêr e mana ku bijin ew yeke her biçîk bûn, hemî gava li devik bûn û teb'en mirovaniya gunda xweştir bû ya bajêr re. Bajêr re tu Teqrîben heyvê carekê, behiyekê, dawatekê yeke mirov mirovê xwe bîntaneke, yeke mirov nabîntin. Erê wala. Dîtina te mirovayetî kêm bûye nûke? Wellahî mirov teb'an tiştî berê nemaye. Berê kê rehem hebû, berê hîkê mirovanî hebû, berê hîkê cîranî hebû, berê hîkê yanî hon û çûn hebû, tiştî vê gavê nîne. Vê gavê ez kurmamên bîtin ez ez meselen girê bas ew hel bêrahanê mirov heyvê carekê ku dinabîntin. Yanî heke mirov ser gundê xwe bît û ser milkê xwe bît û ser awa xwe bîtin teb'an nav mirovê xwe bît teb'an dê xweştir bîtiş ku vê gavê ez nav mehelekê de hemî duyas nenyasim. An meselen el erdekî bim ez mirovê xwe salê carekê nebînim. Na wala li gunda çêtir e. Her kesê çite ser gundê xwe elhemdülillah ji vê gavê xweş e. Kurdistan ava ye. Mirovatî baş e bes ba ne gelek wekî berê wekî gunda heke behs jê tîn bin gunda pitir mirovatiye pitir serê ku do serê ve hatin û çûn û harîkariya ku do tiyar ez vê gavê wekî hingê nemaye. Boçî wekî berê nemaye? Xwedê yê dijêk dîrê ketîn vêrê bajêr e herekî Gunda hemî li devêk bûn, hemî mirovê têk bûn. Vê gavê her êkê li mantaqekê, her êkê li cihekî ji ber hindê. Mirovayetî ya baş e bes vî wextî mirovayetiya kêm bû. Teqrîben Ewropiya dikin. Heke li gunda gelek xweş e. Her mirove tê çûn harîkariya ku do çûn û destê harîkariyê bo yê ku do dirêj çûn û êkê feqîr bo di harîkariya wî çûn û êk neşe bo şolê xwe bike di harîkarî çûn. Ev rûçe vê gavê nemaye. Hindê êkê feqîr bi çavî her yê li parê û yê wekî sîraê ya lê hatê di navbeyna Xelkekî dayekî seyareka baş hebe dibit ba bûçî mineka baş ne yekî dukanem dibit bûçî min dukanî ne yekî li şolek wê dibit ba bû şolekî westa dest min nakevit yekî ratibekî baş dibit wanê hema ratibî wê baş e bila çendê feqîr bi nabêj aneve êşekê yê aneve nexweşiyekê bila biçit xwe peyda kitin. Heke ê girtin hate kirin di nav miletî xirê de mirovayînî jî lê zivirit ev e. Hendî ê girtin nav miletî de neyete kirin mirovayînî jî geleka bi zehmet e. Wek dî jî vê gavê gundê me Mezin gund çend jêk dîr bûn mihela vê gavê hind jêk dîr in. Mihel bû mihelê hind jêk dîr in pa û bi seyare ne. Vê gavê herekî bi şolê xwe ji vê mijîre van televizyona, van cîhaza, van enterneta, van cîhazê pêşketî alemek jêk dûrê xist û van filma, van filma tu alem jêk dûr xist berê wan mal nebaşiya. Di nûke de tu mirovayetiyê çawa dibînî? Bawer bike baş e, heta hedekî baş e. Neştî berê. Bes bo heta hedekî baş e. Xwedê vê gavê piçekê jiyana vê gavê piçekê bi zehmet keftî û xelkek vê gavê herêkê bi şûlê xwe ve mijîle, bi halê xwe ve mijîle. Berê wesa nebû, betalî bû hema meselen li gunda bûn û hemî gava herêk çûne malekê sohbeta vê gavê teqrîbenî jêkdîr ketîn û herêkê çûye cihekî û herêkî şûlekê hey û herêk heko dibêjin bi halê xwe ve mişkîlê xwe ve mijîle. Mirovayetî jî te rastî divêt ser ewê dî ye ser jiyana xelkî ye. Yanî jiyana xelkî vê gavê baş biba meselen şolêt wan, ewêt wan ştî berê wez'ê meîşî baş biba yanî da mirovayetî jî meselen çêtir çêbît. Ya vê gavê li Ewropa gelek hevalêt me têne vêrê tên sera hevalêt me hemiya diden. Yanî ew pitir ji me vê gavê hevalêt me niyasin. Çunke vê gavê ew betal in meselen îhtîmal e Salê sê çar heyveka dê te vêrê bi xwe gerê diçî sera hevala hemiya de me ew wext nîne. Dîtina te di nûke de mirovayetî maye li dev xelkî? Mirovatî bi rengekê asayî bêjim wek ku dibêjin mirovatî ebed nema. Eger çi ye ku? Eger ew e meselen ev tetewura nûke derketî meselen bo nimûne têlefon e yan jî kesanên meselen ev ê li Ewropa heta ev ê li Ewropa seredana vêrê dikir wextekî de zêdehî vê gavê aye bûye Facebook, Viber e, Tango e deng û reng. Barê wan a xweştir lê hatî, ey siviktir lê hatî. Seredanên mirovatiyê qet'a bûn ji vê çendê. Heta cejna jî mitaba cejna bike, cejnê dibûne têlefon. Aya em negihiştîne, gelek mal bûne, bi têlefona karê xwe bi domayî tînin, bêjine xêzana an bêne mirovê xwe, bi têlefonê cejnayê ku dipîroz dikin. Tabiî li dê li gunda pitirê hebî, çimku barê gunda vê gavê neştiyê bajêriyê temama ku bêjin ku şilayê karebê ve, şilayê xedematê di enternetê ve, çimku şebeke lê ya xweş nîne. Ji ber hindê eger zor te vejî meselen bo nimûne bijî me te xelk ji gunda pitirê qesta bajêran diket di vê vê gavê de çimku dirist e telefona lorê heye bes normal bijî me te meselen bo nimûne kiçekê bi deşî çite rexekê gundekî dîrî dihokê bît di seredana dey babet xwe ket hev dîtin ne wek telefon jî di telefonê ket tabiî di telefonê ket bes dîtin dê pitirê qesta Mala xêzana xwe ket eve. Çi bihête kirin da ku mirovayetî wekî berê bizivirîtin? Bo çûna min mirovayetî dê dê her hebît bes astê di berê de noto noto êkê û heta dibêjime te du hezarê jî hebûye lê dirist nabît eve çi cara. Civakê de mirovayetî çend giring e bo takekesî? Xwedî mirovayetî gelek giring e bes vê gavê gelek kêm bûye. Ji ber çi kêm bûye? Eger bo çi dizivirî kêm? Hatiye wê ya hatiye ser vî babetî ji ber Facebookî û Twitterî û torê civakî ne. Mirovayetî gelek kêm bûye. Bo vî gavê gelek zehmet e. Çi biketin hema her wekî alan wekî wekî xwe kir. Berê berê gelek xweş bû em hemî pêk ve çûne mola û bes vê gavê ne vê gavê ma hemî Facebook e yan internet e. Mirovanî nûke kêm bî. Rastî mirovaniya nûke ya bûye madde ya bûye halê baş. Mirovaniya berê ya ya bi rehem ya berê 20 sala nemaye. Berê me mirovanî dît ya hemî musaedat hebûn êkî çavê xwe da yekî biray biray çavê xwe da biray mirovê xwe berê xwe da mirovê xwe bes nemaye ew. Nûke bûye Ew ê dî meslehet yê pare heben zengî bîn halê baş bîn alem hemî dê silav ket hemî dê pisiyawî ket hemî dê nêrnê xwe dê neke çi te kevî te mesta çû hemî dê çine pêş bes feqîrekê yê bê pare yê feqîr bît kevî te mesta çû tu bat key mirovet wî jî nanêrnê. Tu bi dîtina te mirovayetî di nûke de maye? Xwedê ez xwe dibêjim ser rehmêt mînîtin. Çi li gunda bî çi li bajêra bîtin. Heger mirovê bi rehm bît hemî gava de mirovanî hevîtin. Taban mirovatî geleka xweş e vêtin hevîtin. Ev xwe seredan piçekê dikên bûn taban heke biçin serik ve biçin û bên û. Tu dibînî eger çi ne ku seredan kêm bûyne? Xwedê hema wez'ên û keye û nexweşî ye û herêkê bi halê xwe ve mijîle hema ev heye. Dîtina te mirovayetî çend giring e bo take kesî? Xwedî geleka giring e bes kavdanê dinoke û mirovê dinoke nemayne. Ne seredan, ne mirovanî, çi tişt nema, rehm nema dilê xelkî de. Mirov pitir mijînin bi jiyana xwe ve û li van cara te gotî li van Facebooka van ewê diyê te internetê pitir alema mijîl kirî. Yanî hin mecalî nade te mirovî mirov sera hevalê xwe de. Gelek gelek dê mihtac bî ewê diyê telefonekê wike çi hala başî. Mustehîl e ev zifrît. Ji ber çi mustehîl e? Nema xilas çû da zivrandin nîne. Eger ez tiştekê bikim tu tiştekê bikeyî dê ekîd zivrî din. Bes Dê zivrît bes tu neşê alemê xerîb zivrînî. Gelek bi zehmet e bi zivrî te ve. Hindiyê rehm roj bi rojê kêmtir lê tê ne pitir lê têtin. Însaniyet wekî berê nemaye. Herekî şexsî wekî bêjin ji bo mefîetê xwe herekî mirovatiya wî biriye şexsiyeta wî yanî mefîetê kê bi kê diqedehe ji bo wî ew ê dê dike. Û em tifaqa Kurda hemiyê dixwazîn. Bi reya min ez bêjim mirovatî nemaye wekî berê. Bo çî? Gelek tişt ser miletê me de hatin. Bo salê notat û qarnê gel nûke bike ekîd wisa nîne. Ber van mesela tê şerî û çi xwe heta zorê me. Vê gavê van torên înternetê, Facebook em zan çi ye. Ev biçikê sehtînê van DAIŞ'a û van Evet hemî hemî erda tête kuştin têt û ser jê kirin nizam çi. Heke dît bicikî dît serê mirovî hate jê vekin e kî dê dilê wî req bi mirovatî li def namîne dê dilekê req hebit û xwe bo mezina jî lazim dey bab meselen ser wan biçîka musayter bin û cîraniya mirovaniya cîraniyê jî nemaye wekî berê hemî gava em li defê got dibûn Çi bitî meselen saeteke du saet aş medî bab sêwarî jî heke em piya çûbûn em çûne de bes nûke tişt nemaye. Meselen duhekê em bêjîn heker 4-5 zar malê bin û heke bîn 20 zar dê dê kêmtir lê wekî dî jî meselen te fer'ekî sehkê ba de xira sehkê eve pismam ew eve kurxal ew nûke hemî diketine navê da biyanê hatine nav da cîranê me ereb ew cîranê dî nizam ke ekî dev mirovaniye namîn bes Heta heddekî jî baş e, xirab nîne. Di nûke de mirovayetiyê tu çawa dibînî? Aya mirovayetî li dev xelkê heye? Maye rehm? Xwedê new'en maye heye bes ne gelek wekî berê nemaye. Mirovatiya berê gelek çêtir bû. Rehm hebû. Mirovanî hebû berî ku madey. Vê gavê exlebî madeyê yê dibene pêş. Yanî mirov çendê xweş mirov bîtin heke berîkawiya kêm bîtin îhtîmamê nadenê îlle madey bes. Bes pa. Kurdatî her çêtire gele erda bo mirovanî hêşta mayî. Kurda hingê bîramitê di nav gunda da bûyîn wextekî zibara çûna hariyê ku du hariyê ku harîkariya yê ku du dikir êk mirba yanî heta salekê jî nîne xira etif pê dibir yanî rehm hebû. Bes vê gavê bajêr her vê gavê ez mirovê di me hema ez xwe dibînim hindek wê telberojkê ez ê li zirka hindek ê li kêvila yanî new'en ma mirov lêkdûr dibîtin. Tew'iyeya baş e yanî îdaa û televîzyon nîne careka dî gelek şol yanî wekî behiya zivrandine ve di başiyê de dawat yanî îlam çê tesîra xwe bikedin ser xelkê me çiku îlam digehînîtin bes ez xwe neçêm vê gavê bi madil kîrê gerim ku bêjim yanî îlam geleka baş e bo bernamecê yê Civakî derbêxin tiştê wisa yanî ku ev civake careka di zivirê te wek berê. Berê û vê gavê ferqa heye. Nisbet berê ev made nebû, ev sîbaqa ku dibêjinê ya jiyanê nebû. Sîbaqa berê jiyanê ya rojan ya salê bû. Yek di rizqê xwe xerk kir, yek ji mala xwe mirovanî hebû seredan. Vê gavê Ferq e, mesela xeberî ev e sîkê de, ev e mehelê de, ev e mesela xeberî kiç bit kur bit. Herî bavî enî ku dibinê sîbaqana jiyanê ya bi zehmet ketî ne wekî berê. Ewil jî medrese paşê ayînî. Çiko biçîk medresê dest haftê safa yekê mesela xeberî. Heta çite mesela xeberî camia bite heft heşt neh sal. Mine cake ji destpêkê Ev mewzûa bû got sera de mesela telebey bû telebey bavê telebey bû telebey mesela xeberî mamhostay bû telebey em e jiyan dosa pirêve çit. Berê em gunda bûn êkêk nasî mesela xeberî vê got tu çe mala birayê xwe. Çe mala birayê xwe tu aylû nay nasî birayê te ye. Ji ku bo çi tu nay nasî dê salê carekê an du sala carekê dî çewêrî. Berêngî me dozanî mesela xeve kurmamê te ve pismamê te eve xîşka te eve mirovê te eve îcaxa te de êk êk xir da niyasî. Vê gavê ez bim tu bî xeyrî min bit mesela xeve di şex erdekî pismamê te dê te vêre dukanê tu naniyasî. Çiku te nedîtiye. Tu ser ve naçî bi çîkatî nîne rehm nema. Egerê egerê reîsî hemî hanet bajêrê de bajêrê de jî rehm namînet. Rehm çi namînet, sîbaxa jiyanê namînet. Gunda geleka xweş bû. Hemiya harîkariyayê ku dikir şolî heke yekî şolek şolek kirba eve payîzê çoba neçilî hemî pêk veda hariyê ku diken. Nî mesela bajêra ye. Bajêra kesê haş kesê nîne. Bese herêkê hindek ama ratib û ratib xwe dikirin. Xwedê vê gavkê şermanê nevî da te bêjim hetîmala zîzî hewara nesaxitê ku dinaçin. Gunda gelek rehemtir bûn ji bajê re. Xwedê mirovaniyê da te bêjim mirovî gundiyê êk e vê nebêjît ev e ez gundiyê vî me ama bi tenê da te bêjî hindî em kurd în em hemî ew în yê di bin destê ser vê gavkê da te bê em hemî çavê xwe bideyne êk û du em nebêjin ev ê filan eşîretê wê filan eşîretê heke em hemî çavê xwe bideyne êk û du heçî eşîreta bît here ku em guhê xwe dideyne gundiyê xwe em hemî yanî çavê me li êk û du bît. Di em geyne merheleyekê de em dirist bibîn de em heşê ku di bikeyn. Heke em heşê ku di nekeyn bi xwedê xelkê heş me nake. Çunku xaseten cînarên me heş me nakin. Ma ne? Vê ca heke em heşê ku di nekeyn xelkê heş me nakin. Giringiya mirovayetiyê vê ter hebît. Çima ku em wek Kurd eşaîriyên em mirovayetiyê zanîn. Hemî kesa yanî seredana hemî mirovê dixwe hemî hevalat kirin û ke haliyen Ne yê lêzim tune yanî yê mirovê lêzim tune îlla hevalekî mirov şermê jî bike divê biçît bes hemî kesan e. Li du mahiyê em hêvîdarîn ku me şiyabît xizmeta heweyên berêz kirbîtin û em mêvanên rihsivik bîn li malên hewe hemiyan ta xeleka katî ji bernamê derbirîn, Xwedê digel we dabît.